Mamoste Mihemed ji cem te dest pê bikim. Dema ku Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê her dem û demekê bi mûşekan tê armanckirin. Heta weke îro ne encamder hatine sizadan û ne aliyê ku ev êrîş jî encam dayî bi zelalî nehatiye eşkerekirin. Armanca sereke jê armanckirina Hewlêrê her dem û demekê bi mûşekan çi ye? Spas, silav û rêz hemî karmendên Rêbaz re. Bi rastî armanckirina Hewlêrê, armanckirina qediya Kurdî ye, armanckirina miletê Kurd e, armanckirina pêşketina û geşkirina kêşeya miletê Kurd vê Rojhilata Navîn de ye. Û nexasim Hewlêr bûyî nimûne ji aramiyê û istiqrarê û Piştevanîkî çak çalak bo xatirê heta Iraqê bi seranser û deverê tev de ji vê qonaxa he derxîne bike qonaxeke ser astekî de ku dewlet û miletê he aramiya xwe û azadiya xwe bibîne. Ji vê yekê nehezên Kurda û nehezên istiqrarê ku di Iraqê hemiyê de nehezên miletê Kurd destêwerdanê dayîmen dikin û nabêna maweyekê heta ya dî her Bi moşeka û giha derece tê bi seyarata û pişt re vêca moşekên balistî ji dervayî sînorê Kurdistanê arasteyî êrîşî Hewlêrê tê kirin, arêşî dostên Kurda û arêşî qediya Kurdî tê kirin. Lê bila tevde zanibin ku Hewlêr kela berxwedanî ye, kela xebatî ye û nayê çemandin. Miletê Kurd qonaxek derbas kiriye nema vedigere paş de. Nehezên Kurda vêca ji moşeka ji moşekê mubaşer ku destêwerdan di hundirê hêzên Kurdî û nakokî di nav civata Kurdî û nav hundirê mala Kurdî de dikirin niha vê nema dikarin bikin. Mala Kurdî yek rêz e û yek helwêst e û berlemanekî Kurdî heye û xwe bûye beşekî bingehîn ji qerara navdewletî. Îro pênc qunsulxaneyê dewletê daîmil edûyê Meclis Emin li Hewlêr in. Qunsulîya her pênc dewletê sereke di dinyayê de û wek vê nûneratiya hemî şerîkat û ofîsên şerîkatên mezin markatê alemî di dinyayê de îro di Hewlêrê de ne. Nûnerên aliyên navdewletî dewletê herî giring di deverê de yê dorûberê û dewletê herêmî îro di Hewlêrê de cih girtine. Dostê Kurdan zêde bûne. Miletê Kurd wê berdewam bo xebata xwe heta pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd. Lê ev moşekê he ev dibîne rola Kurda bi pêşveçûnê û geşepêdanê di hundirê Kurdistana Iraqê de, her wisa dewra Kurdî di hundirê hikûmeta Iraqî bi seranser hikûmeta Iraqî bo qonaxeke baş veguhêze ku miletê Iraqê ji vê tengaviya he dest derkeve û. Mamoste Mihemed, yanî Ji bilî ku Amerîka ev êrîş îdane kir li ser tevaya astan lê hendek endamên Kongresa Amerîka daxwaz ji Biden kirine ku ji danûstandinên li gel Îranê derbarê dosyeya newewî em bêjin ku vekişê ew jî bi sedema armanckirina Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê nerîne te ev daxwazî heta çiradeyekê bandorê li ser rewşê bike ku rewş bêhtir hêmin bibe û êdî Hewlêr newê armanckirin. Bi min Îranê Îran dizane ku Amerîka beramber şerê Rûsya û Ukrayna şerekî dî pê naxe. Ewa xwestiye di vê derfetê de istifzaz bike ne bes Amerîka her wesa di riya wê di Kurdistana Iraqê de. Gumanê ku wê Amerîka mijûlî şerekî dî nebe di mesela şerê Rûsya û Amerîka de. Lê Amerîka kare şer bi ser sê çar ewa ne şer şerê giran û çeka bike, şerê iqtîsadî dike, aborî dike, şerê melûmata dike, şerê heta danûstandina mêzaya danûstandina li Nemsa, li Vienna heta radeyekî rawestiyaye. Wextê bê rawestandin ji Îranê re ne baş e. Îran dixwaze vî mîlefî jî biherikîne pê re. Wek hevala niha kerem kir ku no sê çar nameya bi hev de re dişîne. Lê Îran ne di wî mewqeyê xurt de ye ku karibe tesîrê li biryara navdewletî bike û tesîrê li biryara rola Amerîka di mentiqê de zeîf bike ya biçespîne. Dixwaze îstiqlala zerfekî bike ku gumana wê Rûsya şer Amerîka şerekî li ber ber şerê Rûsya û Ukrayna şerekî dî nake cudayî. Ji ber vê yekê jî muhawele kiriye ku qesfa vê konsulxana Amerîka ew red li ser kuştina enasirê xwe li Şamê ku wek wek bawerîkî nîzamê Îranê nabêna xwe û milatê xwe de ji milatê xwe re bêje vay ez hinkî li ber xwe didim. Baş e mamoste Mihemed berî ku ez berê xwe bidime mamoste Bûbê pirsek di vir de. Avakirina hikûmeta Iraqê. û gihiştina Kurdan bi taybetî Partî Demokratî Kurdistan digel hindek aliyên Iraqî ji bo pêkînana hikûmeteke serbixwe heta çi radeyekê ev helwêst û ev rêkeftina Kurdan gel aliyên Şîî sedeman ku peywendiyayê çi ye bi armanckirina Hewlêrê re? Armanckirina Hewlêrê destêwerdan e ji bo lawazkirina Erbîlê û herwesa navbêna ji bo teşkîla hikûmeta Iraqî çênebe. Lê ez dibêjim ew jî ya hikûmeta Iraqî jî ber û ber û gavekî çi baliyê aliyê Şîe mecbûr in nav hevdu ra rêkevin taliya talî. Mesela mûşeka yanî wek Îran dibêje va ez heme û tiştekî bêyî min nabe. Gi dextekî bike gi xelkekî wê li wê dirê karibe rolek wan hebe. Ew carek dî hikûmeteke tewafiqî li Iraqê çêbe. Tewafiqê Iraq bimîne zeîf bimîne esîrê siyaseta Îranê. Beynema Kurd dixwazin hikûmeteke wekû hikûmetê dinyayê, hikûmeteke bi exlebiya berlemanî çêbe, muaredayek çêbe, hikûme hebe, muareda hebe, Iraq û dewra Iraqê ji aliyê navdewletî wekû dewlet, wekû Iraq serbixwe karibe rola xwe bilîze. Ji ber vê yekê Îran dixwaze ku hikûmeteke tewafiqî bi zeîf be ji bo wek wa salê çûyî nema karibe tiştekî bike. Hewla Îranê di vî alî de ye ku armanckirina Erbîlê nova ez heme û bêyî min hikûmeta Iraqî ez karim bihêlim tesîra min hebe û hikûmeta Iraqî divê hûn hikûmeteke tewafiqî çêkin. Lê ez dibêjim israrek heye ku no Iraq hikûmetê tewafiqî isbat bû feşela xwe anîn di xîlalê salê borî de. Divê hikûmeteke exlebiya berlemanî teşkîl bibe û muaredak hebe û wekû welatê dinyayê hemiyê Iraq jî bikeve di sefa dewletê dinyayê de ku karibe mesleha miletê xwe bibîne. Mamoste Mihemed, yanî li vê derê Hewlêr bi behaneya hebûna Konsulxaneya Amerîka tê armanckirin li gorî ku Îran tê xuyakirin. Yanî ev ziyana ku bi Hewlêrê digihe û metirsiya li ser Hewlêrê ku dirust dibe heta weke niha Amerîka ji ber çi helwesteke rasteqîne, cidî nedayan got karek nekiriye ku sinûrek ji ve binpêkirinan re were danîn. Na me got Amerîka yanî niha de ber zahirî mubaşereten şerekî germ silahê çek û teqemeniyê şerekî dî muqabilî şerê Ukrayna û Rûsya çênakin ha. Lê wê bi şêwazên dî, bi awayên dî, ya bi awazê ku dexta îqtîsadî yan hîsarê yan bi ew îtîfaqa newewî ku li Vienna çêdibe wê di va meselê dî de bersiv bide. Ji ber vê yekê şerekî mubaşer bersiva wê mubaşereten bi agir nade. Û wek vê evê ji Îranê jî wexta moşek avêtina konsuliyê Mûşekê balistî şaş nabin. Yanî mûşeka ku bê konsuliyê naçe li nêzîkî Kurdistan 24 nakeve. Wek hevala jî niha Kerem ke hevalê Newaf jî got, yanî ev zêdeyî namek ye dişîne ji Kurdistanê re, ji Kurdistanê re jî û ji Iraqê re jî û ji Amerîka re jî wek vê û bi tir jî nameyekê rê dike ji daxilê Îranê re, ji miletê xwe re ino ji bo dubatê min ê hatî kuştin ez li va tiştekî li ber xwe didim. Bo manewiyatê xwe li no Îran û miletê wê Min hiyar bûye ku no Amerîka qesfa wa dike, mewaqeyê wa eşkere dike di Libnanê û Sûriya û Îran nikare tiştekî bike. Îran jî dixwaze ji miletê xwe re bêje va min yanî va min bersivek da. Va min tiştekî wiha kir. Lê bi rastî bersiveke lawaz e, şemez cihê şemezarkirin ye, şêwazekî terorîstî ye. Bi her kesekî çi hêzê ku welatparêzê di hundirê Iraqê de, li mentiqê de, li deverê de Zane ku Îran dewleteke piştevaniya terorê dike, wesailê terorî ne nekarin ku mileta vegerînin paş de. Her wesa prosesa prosesa siyasî li Iraqê heger îro temamî hikûmeteke desthilatekî bo hilbijartina derketî û muaredek çêbe îro temamî çênebe sibe wê çêbe. Yanî Iraq wê ji vê haletê derkeve û bi talî Îran û xelkê dîtir çiqas li ber xwe bidin ku anasirê lawaz yekî ku deh ûdwê berlemanê heyî 330 nevê wezîrek wî hebe û piştevaniya Îranê bi ferq bike ev nema li Iraqê dimeşe. Miletê Iraqê tevî hat fêm kiriye û deverê hemiyê jî fêm kiriye. Îro siyaseteke çewt û xirab tê meşandin. Îran karib va va namê he nikare veşêre vê siyaseta heyî şaş û çewt bûye cihê tund û riswakirinê seranserê dinyayê tevî. Di nav vê emeliyê de qediya Kurdî geş dibe, Hewlêr ronî dide û Hewlêr geş dibe vê berxwedana he vê piştevaniya he dimîne kelek ji berxwedanê re Hewlêr dibe nimûzicek ku dijî terorê û terorhabê çawa dijî DAIŞ û dijî xirabê dî ser ket dîsa jî Hewlêr wê ser ket.